Jiyan li bajarê Kobanê rawestiyaye. Hemî dikan û firojgehên bazirganî hatine girtin. Liv û tevgera xelkê û otomobîlan hatiye qedexekirin. Îro roja duyemîn e ji karantîna giştî. Tenê karkerên şaredarê, hêzin ewlehê, dermangeh û îyadetên pizîşkî di kolanan da tên dîtin. Xelkê Kobanê biryara qedexekirinê erênî dibînin û dibêjin ev biryar dê tûşbûna bi Covid-19 kêm bike. وي يعني هناك ملت بي بيشنا زورداري او كنا بس مجبور يعني جبرجو تحل تن يعني جبي بي عدد هجمار وكم جو او مرنه بربو يعني هاجر فا او نوي وهين زياده ببيا بريورك يعني درنگ هات بس گرگ بو يعني و بريورا ام سپاسيا كادري تندرستي دكن Ji aliyê xeva şaneya krîzê tekez dike got biryara wan ji neçarî bû. Got êdî rêgirtin li pîşiya belavbûna korona pir zehmet bûye. Ji ber wê yekê ev biryar hat standin. Da got ev qedexekirina derketinê bi tîmên pizîşkî ra bibe alîkar û vê belavbûnê di nav xelkê da kêm bikin. پێویستیە مەدید و قەدەخەکردنەکە بڤی ڕەنگی قەدەخکردنەکە کولی وەرێ چێکردن ji ber ku êjmarên nixweşan zêde bû û her wiha ê ku jiyanê xweşdestan ew jî zêde bû. Ji bo vê hawî bi rastînî belkî ev qedexekirin nebe sebeba bi giştî rakirina nixweşiya korona lê ema wê gor ku me dît wekî rêveberiya kantona Kobanê me dît eva wê bi gelek alîkar bê bi desteyê tenduristiyê ra ji bo ku ew jî hinkî va bû demake zor û zehmetiyên helê gelek giran dîtin û di aliyakî da jî medî gelê me jî gîşte wê astê êna daxwazê gel jî wê meclîs û komînan jî me hate kirin ku biryareke bi vî rengî derkeve. Bajarê Kobanê yê di diyana piştî bajarê Dêrikê dikeve karantîna giştî. Got hejmara kesên tûşbûyî korona lê pir zêde bûne. Hêjayê gotinê ye got li gor şaneya krîzê pêşbîne karantîn piştî dawîbûna 10 rojan demeke din jî dirêj bibe. Mehmûd Balî Dengê Amerîka, Kobanê.